Bi vexwendin ji Mala Êzîdiyan roja Çarşemê, hejmareke mezin ji Êzîdiyên Kantona Cezîrê li pêş avahiya UNICEFê li Qamişlo li hev kom bûn û êrîşa artêşa Tirkiyeyê ser Efrînê protesto kirin. Xwepêşandaran bi slogan û bi hilgirtina wêneyên qurbaniyên Efrînê û bi dirûşmeyan ber bi avahiya UNICEFê meşiyan û li pêşiya avahiyê li hevdu kom bûn. Nûnerê Mala Êzîdiyan derbasî avahiya UNICEFê bûn û nameyek radestî wan kirin. Ku em dengê xwe bigihînin saziyên navdewletî yên mafê mirova, ew pêpêkirinê li Efrînê çêdibin û bi taybet ser gelê me yê Êzdî ku bi zorê îro wan dibin camiya û dixwazin ola wan biguherînin. Ji ber vê jî wek şandekê du kesa em derbasî cem nûnerê ê UN bûn, ewan jî li me guhdarî kir û ji me re gotin tiştê hûn pê hatine em Gelekî rêzdar dibînin û em ê vî tiştî piştî hûn herin em ê bigihînin ciyê ê berpirsiyar. Xwepêşandaran tenê yek pirs dikirin û digotin çima em li rastî komkujiyan tên û doza parastinê dikirin. Em hatine ji bo miletê gelê xwe yê Kurd û gelê Êzîtî bi taybetî û vî Erdoganî bela xwe firotî Êzdekî li ku bê xwe bela xwe firotiyê û ma me çi kirî ka me çi kirî ev alem bûyî dujminê me em bûne wek xezala di ola me dê sibê heta êvarî ê me difiroşe ê me dikuje ê me şer jê dike dawa çi li me dikin. Em dînê xwe bernadin. Erdogan dike me bi zor baj we camiya û Erdogan dike dike me misilman bike. Ji bo çi yî? Ka ji bo çi yî? Ka ji bo çi yî? Yanî yanî ev fermana bi serê me hatiyê giştik giştik ji bo re vî dînî yî. Ne ji bo tişkî yê. Me çi înqîlab dewleta çê nekirî. Di nav xwepêşandaran de Êzîdiyên Efrînê jî hebûn. Yên ku neçar bûne cih û warê xwe berdane. Ebdulhemîd Îbo ji gundê Bafelînê dibêje ku yên nikarîbûn birevin ew bi darê zorê misilman bûne. Bi zorê tê de îslam dikin, bi zorê zorê didine ser me, kesek bi ne bi heqî me deyn dike, ne kes dibê ev mileta heye, ne kes zane em hene ne tiştek. Û tim zor û zulmê didine ser me, em bi zorê revîn gihîştine vê derê, hên xêrî me jî gi di wê derê de maye û zor û zehmet li ser me çêdibe. Dayikên Êzîdî jî beşdarî meşê bûbûn û digotin ku gelê Êzîdî her demê li rastî ferman û qirkirinê hatiye. Bang li civaka navnetewî dikirin ku Êzîdiyan biparêzin. Vê komkujiya ser Êzîdiya bes a, komkujiya ser Efrînê bes a. Erdogan çi ji me xwazî? Erdogan pîrekê me, zarokê me hemû kuştin. Bê camiyê xwe nimêjê bi wan kê ev tiştkî şerm e, gelkî eyb e şerm e. Em ji bo miletê Efrînê hatine vê derê û ji bo Êziya û ferman dîm serê Êziya radibê û me xwe avêtî vê derê vî cî çiqwa dewletê Ewropî bira di gaziya van Êziya dê vê fermanê rake. Piştî radestkirina nameyê û xwendina daxuyaniyê, xwepêşandaran çalakiya xwe bi dawî kirin. Hêjaye gotinê got, nêzîkî 28 gundên Êzîdiyan li herêma Efrînê hene, 25,000 kes tê de jiyan dikin û hejmareke mezin ji wan bi sedema artêşa Tirkiyeyê û hevalbendê wê cih û gundên xwe berdane. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.